Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El-Edebul Mufred 88. Nivîskar Îmam El-Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de em me dest hedîsa 1200 û 1216ê kiribî. Lê belê vîdeo me hatibî qetandin, qusandin, me hedîsa xwe temam nekiribî. Serê hedîsê çi bî? Digota di xislet hene kî mirovê misilman wa pey bîne yê biçe cinetê. Xisleta ewil piştî her nimêjê 10 neqla bêje Subhanallah, 10 neqla bêje Elhamdulillah, 10 neqla bêje Allahu Ekber. Xêra vê Pêxemberê Xwedê gotibî, vêca xisleta di duwê ev e, dibêje wextê heta me ev jî mabî kêmahîm, me sehabî dibêje min nêrî Pêxemberê Xwedê pê destê xwe, tiliyên xwe va zikra dike. Yanî digota Subhanallah, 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 Subhanallah. Piştî mêja xwe ya farz ev duayên he dikir, ev zikrê he dikir û tiliyê xwe hûlê hesab dikir. Vêca dibêje Pêxemberê Xwedê dewam dike ve îza ewa îla firashihî sebbehehu ve hemîdehu ve kebberehu. Vêca kî wextê çwe razî ji beriya xewa xwe bîje Subhanallah û Elhamdulillah Allahu Ekber fetilke mi'etun alel lisan ve elfun fil mîzan. Fetilke mi'etun alel lisan vêca yên ji beriya vê re mesela bêje Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber wextê ji beriya xewa xwe bibêje fetilke mi'etun alel lisan ev û yê ji beriya vê piştî nimêjê farz jî gotin ev dibe 100 li ser zimanî bi gotina zimanî ve elfun fil mîzan şihînê da teraziya xêra da hezar in. Fe eyyukum ya'melu fil yewmi vel leyleti elfeyni ve xemsemi'eti seyyi'eten. Kêş hewe qey fil yewmi vel leyleti şev û rojê da xemsumi'eti seyyi'eten 2500 seyyi'eten 2500 guneha kare bike. Yani ev dibe kefaretê 2500 gunehên mirovî. Yani piştî mêjê xwe yên farz 10 neqla bêje Subhanallah velhamdu ve la ilahe Allahu Ekber herêkê 10 neqla û piştî razî jî dîsa va zikra bike ev bi kefaretê gunehên wî yani 2500 guneha dikefirîne dixefirîne. Qîle ya Resulallah keyfe la yuhsîhima got veca sahabiya pirsîn ya Resulê Xwedê ev tiştî gelek sivik e. Tiştî gelek hêsanî ye kî nikare va pey bîne. Qey kîş kîş me nikare va pey bîne? Qale Pêxemberê Xwedê got ya'ti ahadukum şeytan ahadakum şeytanu fi salatihi fe yezkuruhu haceten hacete keza ve keza fela yezkuruhu. Ser nimêjê de şeytan nêzîkî yek şewet be tê xwe nêzîkî hewa dike û mehtacîkî ya wî ya dinyawî tê tîne pêşiya wî bêje aha ev mehtaciya te divê te pişt nimêjê pey bînî ecela te heye lezê bike û fela yezkuruhu vêca misilman piştî silama xwe veda yê bezî çavê îşê xwe karê xwe pey bîne û yê ew zikrê Xwedê nekir bîra wî jî nehat. Ji ber tiştek a hêsan e lê belê şeytan madde ji bîr kirin. Lazim e nexwe piştî pênc mêjê xwe her mêjê ya xwe ya farz mûva zikra bike. 10 neqla bêje Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah jî mû bêje çê dibe baş e. Belkî rîwayetê de ew jî heye. İza qama min babu iza qama min firashihi thumma raja'a falyanfuthu. Ev hadîsa hel derheqê wê de ye ku yek ji xew rabî çû ser îşê xwe roj êvarê hat dîsa rajî razî lazim e cihkê xwe daweşîne. Daweşîne. Mesela belkî dûv pişt dike, dûv pişt dike an em jî kurmkiye bindir an jî mesela mörîke heşeratek çabil nava cihka da zararê bide tê bila cihkê xwe hilweşîne nîka razî. Bila welî hema cihka xwe nexin nav cihkê wî ra xwe ra vî zemana pişkê ev rîskê he tehlûke henîne. Nema sel bajara, gunda belkî hebe, li derên çiya û derê welê gelek muhtemel e hebe, lê belê wî zemanê bêhtir bî, çimku îmkan kêmtir bîn, heşeret muhtemel bî biçin nav cihka de. Hedîsa 1217. An Ebî Hureyrete qal, qal en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Îza ewa ehadukum îla firâşihi felye'xuz felye'xuz daxilete îzarihi felyenfut biha firâşehu wel yusemmîllaha. Veca hedîso ji beyo veda jî beyan hûdî jî derbas bibî. Wate yek şewe biçe nav cihkê xwe de razî û veca bive xwe dirîj bike. Bila çi bike? Bila cilkiyê xwe bigire, cilkiyê xwe bigire, felyanfut biha firaşehu, bila wa hil bi wê cilkê xwe hilweşîne, yanî cihnivînê xwe hilweşîne, cihnivînê xwe yanî cilkê xwe bila hilweşîne diqana heşerat meşerat jî biçin. Weley welyusemmîllaha, bila navê Xwedê jî bîne, bila bismillah bike. Fe-innehu la ya'lemu ma xellefehu ba'dehu ala firâşihi, çimku nizane piştî nav cihkê xwe de derketî ka çi hatiye dewsa wî, hatiye şûna wî, hatiye nav cihkê wî de çi heşerat. Fe-izâ arada en yettaci'a felyettaci ala şeqqi ala şeqqihil eymeni, wextê vêjo vaya xwe dirîj kiriye, xwe dirîj bike, bila ser alê xwe yê rastê re xwe dirîj bike. Wel-yequl bila vê duayê bike, Subhaneke Rabbî, bike weda'tu cembî we bike erfa'uhu, în emsekte nefsî feğfir leha we în erselteha fehfezha bima tehfezu bihi ibadeke salihîn. Vê duayê bike. Mana vê duayê çi ye? Subhaneke Rabbî, tu munezzeh î, tu pak û Paqijî ya Rabbî ji hemî eyb û qusûra. Subhaneke Rabbî, ey Rabbê min tu paqijî, tu dûr î ji hemî eyb û qusûra. Bîke weda'tu cembî we bîke erfa'uhu. Ev alîkariya te alê xwe de yanî milê xwe de tînim erdê, xwe dirêj dikim. Eger te izna min neda, te alîkariya min nekira, min nikare ez xwe dirêj bikim. We bîke erfa'uhu, ez bi alîkariya te, bi quweta te, bi qudreta te Olê xwe, milê xweş erdê radikim, radibim ser xwe. Îza emsekte nefsî fexfir leha. Heke ti canê min bistînî li xew de, ti rihê min bistînî ez bimirim li xew de, fexfir leha. Ti canê min bibexşîne, rihê min bibexşîne, gunhên min bibexşîne. We în erselteha fehfezha. Heke ti dîsa rêkî ji bal min ve, îadeyî bal min ve bikî canê min, nexwe Min muhafize bike. Piştî te dîsa ez ji xew rakirim û timê bi timê rojê min muhafize bike, min biparêze. Bîma tehfezu bîhi îbadeke salihîn ku tu çawa ebdên xwe yên salih û pêxemberên xwe û ewliyayên xwe û şehîdên xwe û salihên xwe muhafize dikî, tu min jî wek wa muhafize bikî ya Rabbî. Babu ma yequlu îza steyqaza billeylî. Bêje wextê ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê yek şevê de hişyar bî. Şêv xewa wî şeriqî hişyar bî ka çi duayê bike. Hedîsa 1218. An Ebî Selemete qal, Heddesenî Rebî'etu bnu Ke'bin qale kuntu ebîtu inde babî Nebîyî sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Seleme hatiye neqilkirin. Dibêje, Rebî'eyê kurê Ke'b ji min re gotiye, Ez cor û morno nîzîkî mola pêxemberê Xwedê, nîzîkî mola pêxemberê Xwedê min şêva xwe derbas dikir û min dixwene ez weke şêv pêxemberê Xwedê rabe ez xizmeta wî bikim, ez misînê firaxa wî avê bidimê, ohlîkariya destmîja wî bikim, yanî ohlîkariya wî bikime, xizmeta wî bikim. Fe'u'tîhî wedû'ehu, Ez firaxa wî ya avê tijî bik av bikim û xizmet wî bikim û bidim dest, daxana bê dest mij bigire. Qale fe'esme'uhu'l hewa minel-leylî, Me nîvê şêvê de dengê Pêxemberê Xwedê seh dikir, dengê wî teh da, ji mala wî dengê wî teh da, yeqûlu semi'allahu limen hamideh. Yanî hingê Semi'Allahu limen hamideh ev dua kir, we esme'uhul hewa minel-leyli yeqûl Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Min dengê wî seh dikir û digota Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Em ji vê fêhm dikî ku Pêxemberê Xwedê radiya tehecuda, radiya tehecuda û nimêj dike, dengê wî werî tehta. Yanî firaxa wî avê dida wextê Pêxemberê Xwedê tehta ji dev malmen mal va em bijî. Lawabo, tuwalet wî zemanê nebîn ji derva bîn, bica wextê tehta min ava wî dida dest û dest bica xwe digirta bica diçû mala xwe va min dengê wî sehtir hûrî digot. Yanî her weye nimêj dike peyxemberê Xwedê. Ev bêşe hel derheqê wê de men name we biyedihi xemerûn. Kesê ku destê wî nepaqiş Em bêjin mesela xorim destê xwe xor be, gûşt, wî zemanê malê me kevçek û çatal û kêrêk tiştê welî nebîn be xwarinê re ereb niho jî hin gelek ereb welî xwarinê dixwine bi destê xwe bêhtir bi destê xwe dixoran. Bêjo malê me gûşt hebî gûşt dixor, bêjo gûştê qelew bi dohn û bêjo bêje me name we bi yedî xemeron kesê destê xwe neşûştî Xorin xorî bi destê xwe, destê xwe paqij nekirî, neşûştî razî ko tehlûkovê çi ye, ko rîskovê tehlûkovê çi ye. Hedîsa 1219 yanî dibêje An Îbn Ebbas an Nebiyî sallallahu aleyh ve sellem ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men name we biyedihi xemerun qeble en yagsilehu Feasabehu şey'un fela yelûmenne îlla nefsehu. Kesê ku razî destê xwe neşûştî, destê wî şûna xwarinê, destê xwe paqij nekirî, tam neşûştî û razî, feasabehu şey'un bêje tehlûkeyî bê serê wî, afatik bê serê wî. Wan jî mesela heywan, malê me bêhna goşt, bêhna xwarinê heywan têne. Mesela muhtemel e bê nav cihkê wî de zerarê bidinê. Mar, dîvpiştî, ko tiştên di tiştê heşwê bêhnê bikin, bên bal wî va, bijo hingê wê şêvê zerarê bê serê wî, fela yelûmenne îlla nefsehu bila lûmê li nefsa xwe bike, bila sîtem û serzenîşê ji nefsa xwe bike. Ew ew bûye sebebê wî qasê. Demekî em vê fêhm dikî ji beriya xewê mû dest û rûya mû destê xwe bişûy. Eger dest her wextê mû bişî destê mû qirêj be tiştek ma bi pê va mû destê xwe bişî dînê me dînê paqijiyê ye. Hedîsa 1220 An Ebî Hureyrete anin Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Men bate we biyedihi xemerun fe asabehu şey'un fela yelûmenne îlla nefsehu. Ev ji eynî wey mana hedîsa ji beriya ve ye, ve ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ne ji Îbnu Ebbas ve ji Terîqek di bi rêyî di va hate neqilkirin, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Men bate we biyedihî xemerûn, kesê lê bibi şêv û destê wî şûna qirîjê, şûna xwarinê, yanî xwarin ma bi destê wî va, veca tiştik wê şevê, musîbetik bê serê wî, tehlûkeyek bê serê wî, fela yelûmenne îlla nefsehu, bila ji xeynî nefsa xwe lûmê ji ti kesê neke, ew ew bûye sebebê wê tehlûkeyê. Hedîsa 1221 Babu îtfa'il mesabîh Ev bêje hel derheqê babu îtfa'il misbah yanî wextê mû şêv razî mû çirayên xwe, qendîlê xwe, lampên xwe vemirîne. Vemirîne mû nehêle vekirî çirayên xwe. Berê çira hebîn, em bêjî fener hebîn, lampa hebîn yanî hemî dûhnê zeytê dişixulîna. Yanî om qoz yaxê bîro min tê ew zemanê elektrîk gundê me nebîn û mesela çira xwe on ogirê mola xwe ogirê tifka xwe nehêle netemirandî bila bitemirîne bila bitemirîne çimku şêv muhtemel e heywanek fitîla çirayê bigire on findkê bibe bi derê de vico êgir berde malê tehlûke kadîn hebîn berê tiştê bişewitîn hebîn mala de. Yanî bitamirîn welê razî. Ev bêje hel derheqê wê de ye. Hedîsa 1221 ê. An Cabir ibn Abdillahi enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Cabirê kure Abdullah hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Egliqûl ebwabe. Wextê biye şêv deriyên xwe dadin. We ewkîû sîqae, firaxên xwe yê avê devê we bigirin, wekfîû el-înae, firaxên xwe yê xwarinê devê we binixumînin, we xemîrû l-înae, an jî cilko cilko bi nanê xwe de bikin, ew firaxên nanî tiştê welî ciliko pî de bikin e. Wa atfi'ul misbaha, lampê xwe bitemirînin, lampê xwe çirayên xwe, findikên xwe bitemirînin. Fe inne şeytane la yeftehu xeleqan, şeytan niko tişto devê wê girtî veke. Mesela deriyê tu bigirî şeytan niko veke. Lê belê tu deriyê xwe bihilî vekirî ê şeytan berê neqenc na yê bide xaniyê hewa. Xaniyê deriyê girtî şeytan niko veke. Tişta devê wê girtî şeytan niko veke. Wela yehillu wîkaen Tişta devê hatî girêdan niko veke, wela yekşîfu înaen niko serê firaxekê hewa devê wê girtî devkê danî ser, niko kifş bike, we innel fuweysîqete tadrîmu alen nasî beytehum heşerat weke em bijî mişko tiştê welî ji re dibêjin fuweysîqat welî nav mala de.